وەرە دەکاوەر ئەس سۆز دەدەم و سون دخم بە خودی ئەو پێخەمبەرە ئەس وی دەرگەهی وی دلێ پەپوک یە چەند ساڵا گرتی vekkim û bikim diyarî ji te re û tu bibe kilîda wê û ez te bihejênim di derek û şavî dilê de mînan zarokekî biçûk tê de lolîke lolî were û netirse dilê min bêriya te kiriye te dipirse lêberiya got dibê xwe amade bike ji cenga şevare çimkî cenga evîndara cida ye lê nebigulaye tenê ramûsana ye heyrê bera vî dilê lê ka bêje min tu kêliyek raman bûyî ji xwe re ez kî me yan te ji wan bawer kir yê ji ter gotin ez wekû her evîndarekî me vê axiftinê nebêje weke tu kufr bibe li hemberê min ha çav nedîtiye tenê guh bihîstiye û dîse jî rastî ne heve hava ez û hava tê bê wê dînbûna evîna me dest pê bike wê demê tê min nas bike ez evîndarekî dînim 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 wezî te fêrî dînbûna evîna xwe jî bikim keçê piştre em ê destê hev bigirin bimeşin bikenin birevin û hev hembêz bikin tê ji min re zîn be û ez ê min bim divê evîna me ne wek ya her kesî be şev roj be girîken be havîn bihar be tiştek ne wek heve ji bilî dilê me wek sêva dînevî re qet kirî qetek ez bim û qeta dîn jî dilê te be dînê dixwazim ku di behra eşqa te de hîn ez dîntir bibim kûr herim wek masiyekî nikar be derkevî ji binya behrê wekû zindaniyekî nikar be bireve ji hebsê min eşkence bike bila ez dîl bibim bila çiş min bike bike qet bi min nexeme bi ser de jî ez ê berê xwe bidim qibleta evîna te wek sofyekî ku bû bê aşiqê xwedî û ji fêriyê ve negere ez ê bibim aşiqê beşnûvala te çavê te dilê te piştî eşqa xwedê eşqa te were de were hê ez bi qurbana dilê te de were